'Allemtena inneke entel alîmul hekîm. Xaliqê alemê di Qur'ana pîroz di sûreyê Zariyat di ayeta 31î û heya 37a de wiha dibêje, Qale fema xetbukum eyyuhel murselûn Halê we, dûrima we, daxwaziya we çi ye ey gelî resûla, ey gelî yanî qasidê ku ji teref Xweda de hatine gelî meleka niyeta we çi ye, hûn hatine çi? Qalû, yanî piştî ku Reb, piştî ku Hezretî Îbrahîm ji wan fehm dike vana nan naxwin û vana ne weka beşeran e, ev vana melayîket in piştî ji wan fehm dike, êndî divê ka îca ji bo çi hûn hatine, hûn vala nayêne erdê û Rebê Alemê we bi hedef û amarjekî şandiye ka çi ye hûn ji bo çi hatine. Qalû gotin, Înna ursilna îla qewmin mucrimîn. Em hatine şandin bi bal qewmekî gunekar va. Linursila aleyhim hicareten min tînîn, ji bo ku em bişînin bi ser wan da kevirinê ku ji çamûra ji çamûra hişk, ji çamûra ku hatiye sincirandin, hatiye şewitandin. Çamûra ku di agir da, çamûra ku di agir da hatiye sincirandin. Ah, ji bo ku em çi bikin, em ji wî Em wan ew bikin, em ji bûna wî hatine. Belê. Musewwemeten înde rabbike lilmusrifîne. Evana hatine. Van her kevira li ser wan elametekî, navekî, ew ê bêje musewwemet mana wî çi ye, ku li ser viyan kevira hatiye danîn ji bûna qewmê ku musrif e, ku îsrafçî ye, ku ji heddê xwe derbas kiriye. Feexrecna men kane fîha minel mu'minîne. Xweda divê me derxiste ew evê ku nava qewmê Lût de ê mu'min ji wan hebûn me wan ji wî fîha yanî ji wî qeryetî feexrecna men kane fîha yanî fîl qeryetî a me wan derxist minel mu'minîne ji mu'mine me ji nava wan derxist me nehişt ku herin îlakî. Belê. Erê erê. Fema wecedna fîha xeyre beytîn minel muslimîne. A me nedîte di wî gundî de ji xeyrê malekî ji musulmanan. Aslında Xuda divê me evê mu'min tev jê derxist ema me ê musulman nedî ji xeyrî maleka bi tenê di wiha wê Zemexşerî jî di ew dike yanê di vir de Rebbê Alemê yanê dike ku mu'min û muslim di wê ewkê de yek yanî îslam û îman ewka wan yek e. Xonima wan yek e yanî a. Loma divê me ê mu'min jê derxist ama me me ê musulman ji malkê pê ve tê de nedî. Belê. Zatî îman heye teslîmiyet heye, teslîmiyet jî ancax teslîmiyet e ku îman hebe. Lewê. Îman heye ku teslîmiyet hebe, teslîmiyet jî saxlam teslîmiyet e ku îman hebe teslîmiyet çêdibe. Belê, eyn wisa. Em derbas dibin. Fema wecedna e belê. We terekna fiya ayeten lillezîne yexafûnel ezabel elîme. Me li wî gundî de hişte elametekî, mucizekî li ser yanî ew ka vana ji bona wan kesê ku ji ezabê Xwedê ditirsin. Yanî însanê mu'minê ku ji ezabê Xwedê ditirsin ji wan re di wî gundî de. Ayet lillezîne yexafûne ê ku netirsin ji xwe yanî li cem wan tesîr nake. Qelbê wan hişk bûye ji xwe. Yanî di qewmê ez olan di qewmê Lût de yanî ji eserê ji eserê ezabdana wan Tiştekî ku dîlaletê ser wuqû'a ezabê dibe li ser wan, ji bo îbret jê bigirin, me hiştiye ji bona wan kesê ku tirsin ji ezabê Xuda ew ezabê elemlî. A ji bona ku emel nekin bi emelê wan, ji bona ku xelas bibin, a Xuda divê me wisa hiştî. Belê em derbas dibin. Lemma elime ennehum melaîketun, wextê lemma elime Îbrahîm ennehum melaîketun. Evana melaîket in, we ennehum la yenzilûne illa bi îznillâhi rusulen fî ba'dil umûrî. Hal û kewnê wan jî resûl olarak di hinkî dûrima de tên şandin. Yanî bi emrê Xuda nazil nabin îlla ji bo tiştekî nazil dibin. Qale, got, Fema xetbukum. Ey fema şe'nukum we ma telebukum. Halê we çi ye? Daxwaziya we çi ye? Ji bo çi hûn hatine? Tiştekî heye? Ka bêje. Îlâ qewmil micrimîne yanî îlâ qewmê Lûtî. A demek qewmê micrim bellî kir ku qewmê Lût e. A îca hicareten min tînîn yurîdu es-siccîle. Siccîl ew çi ye? Ve huve tînun tubbixe kema yutbexul acûrû. A çamûrekî ye ku tê sincirandin di kûrê de weka ku acûr yanî weka van Pîramîta, keramîta van tûla ku di agir de, di kûrê de çawa disincirin, ew çamûr dibe kevir, a ev ya jî wisa ye. Belê. Ev acûr esas teqey ewanê ku din ser xaniya tanikin a wanan. Ê ew e keramît in, keramît. Belê zû. Heta sare fî salabetil hicaretî, heta bi hişkbûna xwe dibin weke kevira. Musewwemeten yanî muellemeten mines-sûmetî, mines-sûmetî yanî wisa elametkirî ne, yanî nîşanlî ne, nîşan, nîşankirî ne ha. Musewwemeten hatiye wesimkirinê, elametkirinê. A. Ew îja sewmet çi ye? Wel elamet û ela kullî wahidin mînha îsmu men yehlîku bîhî. A elamet heye li ser navê her kesê ku here hîlakê navê wî li ser kevirê wî ye ew kevir dî yek çewî dibe hîlak. Weqîle u'limet bi enneha min hicaretil ezabî evana hatine elametkirin li ser wan nivsandiye ku evana kevirê ezabê ne. Kevirê ezabê ne. Ne ku her yekî navê wan ayî li ser ye sadece evana kevirê ezabê ne. Belê. Weqîle bi elameti tedullu ala enneha leyset min hicareti dunya. Elametekî li ser wan e ku vana ne kevirê dunyayê ne, kelevê ji kevirê ji teref Xweda de hatine şandin ji bona ezabê. Semmahum musrifîne, çima got qewmin me got çi? Musewwemeten inde rabbike lil musrifîn. Aka û musrifîn çima got musrifin? Kema kema semmahum adîne, çawa ji wan re gotiye qewmekî adî ne, li îsrafihim we udwanihim fî emelihim. Evana di îşê xwe de. Yanî di vir de misrifîn gotiye, di cîkî din de jî adîn gotiye. De ji bo çi? Belê, ji bo ku di emelê xwe de îsrafê dikin û udwanê dikin. Ha heysu lem yeqne'u bîma ubîhe lehum. Evana wî. Udwanihim fî emelihim. Tamam. Ê emelê wan jî çi ye? Yanî ku Xwedayê Teala pîreka ji wan re helal kiribû bi wan îqna nedibûn, diçûn dest avêtin mêra jî. Belê. Eddamîru fî fîhalil qeryetî. A. We lem yecrî leha zîkrun. Behsa gund derbas nebûbû ema li kewniha me'lûmet. Axrejna men kane fîha Tamam. Min qeryetî. Belê. Çima li kewniha me'lûmetun ji meqamê tê fehmê behs behsa qewmê Lût e û gund gundê qewmê Lût e, indî fîha hatiye jê tê fehmê. We fîhî delîlun ala ennel îmane wel îslame wahîd. Çunkî di ayetekî de got, got, Fe exrecna men kane fîha minel mu'minîne. A eva îmanê behs kir û ca di cihê de bijî, Fe ma wecedna fîha xeyre beytîn minel muslimîne. Demek ki îman û îslam yek in. Loma ku gotiye. Yanî çimkî, çimkî ewanê ku tebîra wan bi îslamê dide û men kane fîha minel mu'minîne ewana her du ji bo ku ewka wan qapsamê wan di vir de her du ji yekî re tê gotinê loma ku di vir de îslam û îman bûne yek. Kiriye yek yanî a dibe bi hesab ayetê her du yek kiriye. Fema wecedna fîha xeyre beytîn û bo feexrecna men kane. Ê men kane ew beyt e. Belê. We we en. Ew beytî kî ye? Ew beyta ku Xwedê Teala wan wecedeha misîne. Belê. We ennehuma sîfeta medhîn. Evane her du sîfetê zemê nîn in, sîfetê medhê ne ji wan re. Yanî Xweda xelas dike evê ku xweyê vî sîfetî bin, yanî xweyê îmanê bin. Û divê me nedî di tu malekî ji xeyrî me me ji xeyrî malekî pê ve nedî ku misilman bûn. Yanî ew jî dîsa medhê wê malê dike ku misilman e. Belê. Qîle hum Lût we îja ev beyta ku misliman bû ya evê ku mu'min bû û Xweda got em ê wan xelas bikin ji wî gundî derxin ka ew kî ne? Xweda qîlekî gotiye hum Lût we îbnetahu Lût û herdu qîzê xwe bûn. We qîle kane Lûtun we ehlû beytihî ellezîne necew selasete eşere Lût û ehlê beyta wî ye ku Xweda wan xelas kiriye 13 hebûne. We an Qetadete lew kane. Lew kane fîha ekseru min sela min zalike le encahum. Eger ji vana bêtir jî hebûna wê Xuda wan xelas kira. Çima liya'lemû ennel îmane mehfûzun la dey'ete ala ehlîhî indallahi. Ji bo Xuda liya'lemû ji bo vana bizanbin îman îman mehfûz e. Yanî xwe yê îman îman xwe yê xwe mihafaze dike. La dey'ete ala ehlîhî. Naçe zayî nabe li ser ehlê xwe li ba Xuda. Yanî xwe yê îmanê di binê quruma Xuda de ye, di binê mihafaza wî de ye. Belê. Ayeten yanî elameten ye'tebiru biha el-xaifûne dûnel qasiyeti qulûbihim. Çima go, go ayeten lillezîne yexafûne. Ve terekna fîha ayeten. Ayeten lillezîne, belê go ayet, ayet ji kê re? Lillezîne. Terekna fî ayeten lillezîne yexafûne el-ezabel elîm. Ah, îca çima yanî qeyd kir bi wan ev ayete ji wan re? Bira gota ayete ji bûna alemê re. Dibê ayet mana elamet e, ye'tebîru biha el-xaîfûne. Çunkî ev ê ku bitirsin ew ê ew îbret digirin ji ayetê. Dûnel qasiyetî qulûbihim ev ê ku qelbê wan hişk be ji xwe ayet li wan de tesîr nake ancax ceheneme têra wan heye. Qale Îbnu Cureyc. Hiye sexretun, îca ew ayeta ku li gund maye û bîye îbret ji bûna mu'mina ra, ew çi ye? Sexretun mendûdun fîha, ew kevirinê ku wisa dîzmîşkirî ne di wê derê, sira sira ne. Weqîle ma'un eswedun muntinun, aveka reş a ku bîn dide. Ev elamet, elametê, elametê ku ev qewmê hanê bi ezabê Xwedê li vê derê hatine ezabdan. Ava wan halen genî ye li dijî Belê ziman. Ve fî Mûsa îz erselnâhu îlâ Fir'ewne bi sultanîn mubînîn. Aha, yanî di çawa me got ewk hene, elamet di erdê de hene, ya me me di qewmê Lût de hinkî ayet û elameta hiştiye, îca di behsa Mûsa de jî di wî de jî elamet hene, ayet hene. Xweda wisa dibêje, ha î kîngê jî îz erselnahu îla Fîr'ewne bi sultanî mubînî, wextê ku me wî şand û bi bal Fîr'ewn ve bi elametnê a çi belê bi sultanî mubînîn yanî bi hucecî el wadîhetî. Bi van hinkî delîlê açiq me wî şandibû e fetewella bi ruknihî fetewella bi ruknihî yanî çawa kir î'rada xwe jê kir Fîr'ewn yanî bi quweta xwe yanî xwe xwe sparta quweta xwe û pişta xwe da Mûsa godariya wehya îlahî nekir fetewella bi ruknihî yanî fe'erede mu'tedden bi quwetihî we cundihî an heqî. Ev ya manekî ye tabî. Ya jî bi ruknihî bi wisa milê xwe. Te yek jekî re vê divê awa milê xwe fetila pişta xwe da yekê. A rukn yanî bi mana bi mana wisa milê xwe fetilan berê xwe jê fetilan. Dibe ku wê manê be jî. Ev yana rukn çend mana bide kê ya. Ez ser tirsê min paşê te fetilim dibe efendim. Ez ser tirs Ez ez se dersê me ez kuran ez paşê te gerim dibe? A deqek. E heqê xwe helal kin. Em dewam dikin. Hûn wêne gelî hevala. Alo. Selam kek selam. Ha. Muga min li vir e li vir. Tamam. Fetewella bi ruknihi ve qale sahirun ew mecnun. Go ev ya sihirbaz e ya dîn e. Feexeznahu ve cunudehu fenebeznahum fil yemmi ve huve mulimun. Feexeznahu ve cunudehu. Xuda dê me wî ve eskerî wî girt. Fenebeznahum fil yemmi yanî feelqeynahum fil yemmi. Me wan avête ji ku derê? Yanî me wan avête çem. Behrê yanî. Ve huve mulîmun ew jî mulîm e. Yanî mulîm e yanî lome lê tê kirin li ser vî yanî yanî melûm e ha. Mulîm bi mana mel sîxa feîl e bi mana mef'ûl e bi mana melûm e yanî lome lê tê kirin. Lome lê tê kirin çunkî li ser vê tekzîba wî li ser vê îdîa wî ku divê ez îlah im ev ya lome lê tê kirin ha. Gazî min neke. Evet. Ve fî Mûsa ev ya etfun ela ve fil ardî ayatun. A di ev ve Mûsa me got ya etfa bi ser ve fil ardî ayatun e ew ela qewlî ve terekna fî ayat. Ve fil ardî ayatun lil mûqinîn. Tamam û ve fî Mûsa jî ayatun lil mûqinîn. Ah etfa bi ser wê de ve. Û ya jî ve terekna fîha di gunda me got ayeten û ve terekna fî Mûsa ayeten. A ew wisa jî dibe ela me'na ve ce'elna fî Mûsa ayeten. A me garandiye di heqê Mûsa de jî ayet û elamet ji însanan re hene. Ê îja çawa çêdibe? Yanî di li wê derê li wê derê fi'il heye li vira fi'il tune ve fî Mûsa me gotiye ve terekna fîha ayeten û ve fî Mûsa. Ev yeke qewlîhî weke gotina şairê dibê eleftuha tibnen ve maen bariden. Yanî fi'lekî eleftuha tibnen û ve seqeytuha maen bariden. A îja fi'l li ser vêya eva me ve maen bariden eva bi ser tibnen va kiriye û fi'la eleftu li serê muqeder e. Yanî eleftu li ser tibnenê ye û we şerib eleftuha tibnen we şeribtuha maen bariden. Yanî fi'l li serê muqeder e a. Ne wisa Zolan? Şimdi eleftuha tibnen tamam ev ya êm. Ê. Feqet we maen bariden ava barid ev ya elf nine. Ha elf nine rast e. Ev ya elf nine ê tu mecbûr kî li wê derê çi bikî? Heta bi ser çi be heta bi ser çi bine nê bibane ev eleftu ji ser maen bariden nayê miqeder kirin. Ya tu çi miqeder kî tiştê ku ji maen bariden re dibe uygun ku şereptuye ya jî şereptuha maen bariden tê miqeder kirin. Ya di viranê ka de jî ku heta bi ser we terekna we fî Mûsa heta bi ser fîha ayeten be. Ê li wê derê terekna miqeder e. Di viranê ka jî terekna fî Mûsa ê terekna fî Mûsa ça dibe? Nabe. Îca ceelna, em ê ceelna biqeder. Îca tê wê de bê we terekna fî aye û we ceelna fî Mûsa. Ah, xweş. Ha, demek ki ev ya nika ku tiştekî ku ji fî Mûsa re bibe uygun, we ceelna fî Mûsa ayeten. Ha, belê zon, çêbû. Fetewella bi ruknî, yanî feez werre we e'rede. Feez werre we e'rede. Ez werre, wallahu alem. Belê. Yanî herrefe ruknehu wisa milê xwe girmilka xwe menkîbe wa a wisa girmilka xwe awa fetila. Ew e vegere bi texmîna min a. Ez werre û e'rede. Mana her yê yek in e. Yanî wisa fetilan de bi ruknî yanî bi menkîbî ya. Yanî a wisa milê xwe girmilka xwe awa jê fetilan berê rûyê xwe jê fetilan yanî a. Weka ke qewlî Teala, Wene'a bi canibîhî, yanî kêleka xwe dûr kir. Sûreyê Fussilet ayeta 51 î. Weqîle fetewella bîma kane yeteqewwa bîhî min cinûdî we milkî. Yanî ev ya pişta xwe daye bi sebeb çi? Bi sebeb ew quweta wî ya ku eskerî wî û milkî wî hebû a yanî guvenîşî wan bû. Yanî yanî ew ka xwe da ser wan, quweta xwe da ser wan û rabû resta wî xwinde ew kir ha. Yanî pişta xwe da yekê. Yanî pişt Fîrewn çima pişta xwe da Mûsa? Guvenmîşê esker û milkê xwe bû, viya ji xwe re quwet didî diye pişta xwe da yekê ha. Belê. Bî ruknî bî dam. Tewelliya Fîrewn ji Mûsa aleyhîsselatu wesselam re ji bo ku ew tiştê ku xwe pê quwet digirtin yanî xwe pê ve digirtin jê re senede bû ku eskerî û milkiyeta wî bû, malê min e, digot her tiştê min e, ew e ez im. A xwe bi viya nêka teqwiyet dikir û xwe ji Mûsa riyê xwe diguhast. Belê. Em derbas dibin. We qale sahirun bi ruknî bi demil kafî bi ruknîhî bi ruknîhî nîna bi ruknîhî bi ruknîhî ama ame bi ruknîhî ya ame bi ewkê ye bi cezmê ye ama ev ya bi dema kafê jî divê hatiye xwendin we qurî ewa jî hatiye xwendin dinê belê. We qale sahirun ey huwe sahirun we qale sahirun yanî huwe sahirun demek ki xebera ji mutekî mehzûf e. Mulîmun atîn bîma yulamu eleyhî min kufrîhî we înadîhî. Mulîmun yanî ev ya tiştekî wisa aniye meydanê ku lome lê tê kirin ku ji ew çi ye jî ji kufr û înada wî ye ku dawa rubûbiyet û îlahiyetê dike. Wel cumletu e fetewella bi ruknîhî fetewella bi ruknî çi bû ayet deqekî. Wehwe milî min, wehwe milî min. Ha, wehwe milî min. A ev wehwe milî min, ew wa ew cumle û tevî wê wawa halî ye, halun mine demîrî fî feexeznahu. Wel cumletu me'el wawî. A ew cumle û tevî wawê dibe hal ji pêş demîra feexeznahu, feexeznahu me. Çimkî çima waw cumlî îsmiye de hem demîr lazim e hem waw lazim e. Ji bo ku cumlî îsmiye misteqil e irtîbata wî quwetlî nîne, ya wawê ji bo lusûqê tînin, demîrê jî tînin, heta ew dikin têva zeliqînin, êndî dibe cumleyê halî. Belê. Fein qulte, eger tu bêjî keyfe wesefe Nebiyullahi Yûnus salawatullahi aleyhi bîma wesefe bî Firawnu. Keyfe Xweda ne wesefe, Xweda Belê, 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 ez deqekê biqedînim. Qewlî Teala, Felteqemehu'l hûtu wehuwe melîm. Yanî di vir de gotiye Fîrewn lo lome lê tê kirin û di sûreyê Yûnis de jî gotiye. Melîm yanî atîn bîma yulamu aleyh. Ê temam lome lê tê kirin yanî tiştekî aniye meydanê ku lome lê tê kirin. Yan lome lo lomekar e lome lê tê kirin. Ha îca di sûreyê Yûnis de jî gotiye Felteqemehu'l hûtu wehuwe melîm. Hût wî kir zikê. Di behsa Hezretî Yûnis de wî re jî divê ku mehsî wî da bilandiye wewe milî. Ew jî kiriye wî melê tê. Yanî ev dibe ku pêxemberkî û Fîrewn wesfê wan yek be, qultu ez dibêjim, Mûcîbatul lûmî textelîfu we ala hesebî îxtîlafîha textelîfu meqadîrul lûmî. Yanî tiştê ku didin gerektirmîşkirin, didin îcabkirin ji lomê re ferqlî ferqlî cihê cihê cûr cûr in. Ê we ala hesebî îxtîlafîha li gorî guhartina wan ku ji hev diguhirin, textelîfu meqadîr Ser lomê. hesebî îxtîlafa mûcîbatê lomê. Tamam. Ev lome jî diguhire. Yanê dibe ku lome hin yanî sûcê ku kiriye hindik be, loma wî jî hindik e. Sûcê ku kiriye mezin be, loma wî jî mezin e. Ê ferakîbil kebîretî melûmin ela mîqdarîha. Evê ku gunê mezin bike, Loma wî jî li gorî mîqdarê wê gunê wî yê mezin e. We kezalike muxtelîfe seyîetî, ev ê ku îca gunê biçûk bike, ew jî melûmin ela mîqdarî ha, mîqdarê sexîretî. Ela tera îla qewlî teala, tu nanî bal Xwedayê Teala, we esa rusulehu, we esew rusulehu, vana bêemriya pêxemberê Xweda kirin. We esa Ademu Rebbehu. Adem bêemriya Rebbê xwe kir. Ê ava di vir de esa ji her cihê re ca tê îstîmalkirin. Esa ad rus esew rusulehu ê wan kufr e. A. We esa Ademu Rebbehu. A ew jî bê. Kufr nine. Bêemriya darê çiye ku ji darê xorî a. Belê. Ev yanê ka gunayê xefîf e yanî tevî kî. Li'enne el-kebîrete we-s-segîrete belê yecme'uhuma îsmul îsyanî. Navê her yek ji îsyan e. Ema yek biçûk e yek mezin e. Kema yecme'u îsmul qebîhî we-seyîetî. Çawa qebîh û seyîet her du jî ne baş in di qebîh û seyîetê de, îca di îsyaniyê de jî navê her yek e. Ema ewkê wan ji hev ayrî ye. Sûcê wan, giranbûna wan ji hev ayrî ye. Belê. Ew sexîre jî isyan tê gotin, kebîre jî isyan hema isyana kebîrê guna ayrî ye, isyana sexîrê tiştî di ayrî ye. Belê. Ve fî adin iz erselna aleyhim rîhel eqîmî. Ve fî adin yanî çawa di di heqê Hezretî Mûsa de. Ve fî Mûsa ve fî adin. Ve fî adin iz erselna aleyhim rîhel eqîmî wextê ku me Bayek. Iz erselna aleyhim er-rîhel eqîme. Er-rîhel eqîme, bayeka ku eqîm e, yanî bayeka ku faydekî tê de tune, baya hîlakê ye, bayeka ku were baranê bîne, bayeka ku were aşiya dara bike nîne, ev baya hîlakê ye. A me wextê ku şande wê bayê bi ser wan va, ma tedheru mîn şey'in, tu tiştekî bernedda, etet aleyhî ku bi serê de bata, îlla cealetu kerremîmî, Îlla wî digeran de weka remîmê. Remîm çi ye? Rizî. Ha, wan, eh, wan di rizan de yanî ha, belê. Yanî ana wîga el-iyazû bîllah mesela genim şînî filan bêvan e, eger şu anda viyan genimê şîn tiştekî ewk lê çêbibe, cemet lê çêbibe tev diçin. Newsa. Newsa. Belê. El-eqîmû elletî la xeyre fîha. Tê de tu faydekî tune. Min înşaî meterîn ew îlqaî şecerîn ya baranekî weyne, bayeka ku baranê weyne. La xeyre, ya ê xeyrê çi ye? La xeyre, de xêr tê tune, de ê xeyrê be. Min înşaî meterîn baranekî bîne ew îlqaî şecerîn ya dara aşî bike nîne. Wehiye rîhul hîlakî. Kuro ev ya Yani ew îlqa şecerîn ku dibêje îlqah vê di Quranê Kerîm de dibêje. Ve cealna riyahe lewaqihe dibêje. Belê. Eyn. Lewaq îlqa'u şecerî ve cealna riyahe lewaqihe derdikeve yanî ba av bîna mê û nêr li hev diqelîbe û îcarê fêkiyek digire yanî berik digire fêkî digire meywe digire dibe dibe semere dibe fêkî yanî dibe hubûbat. Belê. Em derbas dibin. Weye rîhul hîlakê rîha hîlakê. Wextulîfe fîha. Hate îxtîlafkirin divê ba hîlakê navê wê çi ye? Fe'an Elî radiyallahu teala anhu en-nekba'u. Gotiye baya nekba e. Nekba. En-nekba'u er-rîhu nakibetu ellezî tenkubu an mehabir rîhî. Yanê ji aliyê bayê de kî were wî dixîne erdê. Ne wisa ye ne wisa? Yanî ku divê divê ew ka felaket. Ey tetecennebu min min tenekkebehu ey tecennebehu. Belê. Yew navê wê Nekba ye. Xulase. Ha we an Ibn Abbas ed-Debbûr gotiye navê wê bayê Debbûr e. We an Ibn Museyyib el-Cenûbu gotiye baya Cenûb e. Îcar Remî. Debbûr Debûr ava quzey ya. Lebê? Debûr ava kema bin a çiya. Ha. Yani çiyay alî kewkê erba tê kem bîna. E. Rast e. Debûr. Belê. Em derbas dibin ez olan. We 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 er-remîm û remîm çi ye? Kullu ma remme ey bella we tefettete ku wisa birize û wisa perçe perçe be hûr hûr bibe mîn ezmîn ew nebatîn ew xeyrî zalîke. Dixwazî bira eslî be, dixwazî bira bîtkî be, dixwazî bira çi be. Debûr dibê bayê ew kê ye? Debûr bayê Mexrib e. Ne wisa? Nebûr mexrib e. Bayê okê mexribî. Seda di Tirkî de Hezretî Elî den dibêje Kasirga, Îbnul Abbas'ten Batı Ruzgarları, El Museyyib'den de şey di Güney Ruzgarları. Ha, Kasirga Nekba e, Debûr jî Güney e û Cenûb jî Quzey e. Na Debûr Quzey e, Cenûb jî Güney e, ne wisa? Belê. Hımm xweş bû. Rehma Xwedê li dê bavê te be. Em em vê ayeta tu jî bixwînin. Bes elo. Ya. Walla bes elo. Ê haydi bira bes. Esabekum Allahu.